Türkiye'de bir varyantımız olacak. Li Diyarbakırê rêjeya bikaranîna vaksînê ji sadê çi le û rêjeya kesên ku du caran vaksîn li xwe dane jî negihîştiye ji sadê bîstê. Ji bo çareseriyek bo vê tabloya xeter were peydakirin jî Jûra Bijîşkana Diyarbakır li gel muxtarên taxan civînek li derxist û agahiyên zanistiyên derbarê vaksînan de ji muxtaran re hat parvekirin ku muxtar jî van agahiyan ji welatiyan re rave bikin. Endamê lijne navendiyê Yekîtiya Bijîşkên Tirkiyeyê bijîşk Halîs Yerlikaya anîzmin ku lêkolînan daye nîşan ku li İsraîlê piştî bikaranîna vaksînê hejmara miriyan gelekên bûye û ev yek tê wê wateyê ku vaksîn dibe wesîle pêketiyên koronayê nexweşiyê siviktir derbas bikin. Vaksînbûn li dijî pandemiyê amûrê me herî ku çalak e û herî baş e ku em xwe biparêzin. Niha nexweşên me yên ku li nexweşxanê Amedê xwe jî razandine ên ku rewşa wan giran e piranî ji çaresiyê wan kesên ku qet vaksîn nebûne ew in. Yên ku dimirin piranî nêzîkî sedî sed ê ku vaksîn nebûne ew in. Li Diyarbakırê ji destpêka proseya vaksînbûnê ve kêm zêde 680,000 vaksîn hatine bikaranîn û li gorî reqemên Rojavayê Tirkiyeyê reqemên Diyarbakırê gelek kêm in. Muxtar dibêjin ji bo ku li Diyarbakırê jî vaksînbûn belav bibe ew ê mal bi mal bigerin û bang li welatiyan bikin ku vaksînê bikar bînin. Em zî em muxtaran mahlemede sağlık ocağı hekimî doktor wan memur wan em bi hev re mal bigerin em ji wan re bêjin kî verin aşî xwe lêxin kî bila ev xestalık belasî ser me bila derbas bibo. Bila camî imamî okul müdürî em muxtaran sağlık ocağı doktora wan em bi hev re mal bigerin bila camî da zî xocan ezanê de ji wan re bêje bila ew zî bila ew bikişekin. Yani anons bikin ki bila millet aşîle xaç xora. Ji bu min feyda ve civînê gelek hebû. Bi rastî heta natum vê civînê hingî tişt serê min da zî çelişkî çêdibûn. Yani sıkıntı hebûm. Dibe acaba sadê heştê vê aşî ne ve acaba gerçekten tişkî vê aşî de heye veya zarar ki wî pirmezin heye nabin. Ama ji ber ki zaten tevlêva vê civînê bûn vê civînê dilkî rihet yani dilê mir rihet bû. Jûra Bijîşkana Diyarbakırê di helmeta ku bi duruşmeya vaksînbûn berpirsyariya civakiyê de da zanîn ku ji heştê berfanbara 2020 ve li cîhanê 2,5 milyar vaksîn hatine bikaranîn û heta niha çi encamek neyînî nehatiye dîtin û dê li gel muxtaran ji welatiyan re ev yek bi zimanê Kurdî were ravekirin da ku vaksînbûn belav bibe. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.